Berî çend salên borî deriyên van dukanan vekirî bûn û dengê birîna daran di vê şûnê de dihate dadgirtin. Lê şer û koçberî ew veguherand bazareke terkandî. Tevî wê yekê jî navê xwe didomîne. Ev der bi navê Bazara Darbirran tê nasîn ku dîroka xwe vedigere bi damezrandina bajarê Kobanê. Zekûr Besro ji nifşê sêyemîn e ji malbata xwe de ku hîn jî li vê cihê di vê pêşeyê de kar dike. Ew di vî karî de mîratgerê bav û bapîrê xwe ye. Hin alavên kevn diparêze û ji bo me qala dîroka deverê dike. Azadtir piştê bav kalkê min bavê min vekir. Ana piştê bav min jî ez vî karî dikim e. Ez im birayê min î çûk e. Kanê herî kevn e. Mesela em bên tesîskirina bajêr yanî sêrê bî bajêr bi qapî û teqê vî dikanî hate çêkirin. Aliyatê kevn gî tê de ne, me tê de zîkra îştiye. Kete aliyatê 60 sal e, 65 sal e. Aliyat nehê hîn ê guna ku ermenî di vir de bûn. Ê wan jî heta niha ew jî me li cem xwe zîkra îştine. Necar wê çaxê walla ji mar nizam yanî gerek e si necar vir de hebûn. Kêmî si necar e. Niha min vir de derdorê pênc şeş necar mane. Ê din hineke li bakur in, hineke derketin Ewropa, zate hinek wefat kirin. Vî şiklî bû. Hineka ji vir bar kir. Berî ku metal û plastîk were bikaranîn, hemî hewcedariyên merovan di vê bazarê de Mîna hewcedariyên navmalî, çandinî û heta pêşesazî jî dihate çêkirin. Li gor darbirên li vir, pêşesaziya daran hîn jî xwe didomîne. Lê paşguhkirina xizmetguzeriyan ji bo vê cihê, dijwariya peydakirina cûreyên daran û bihabûna zêde bi kêmbûna hêza kirinê di van demên dawî de bandor li karê wan kiriye. Tê berê çêdikirin cercer çêdikirin, dew çiriq çêdikirin, heke bûn destê hekon, meselen em bêjin mekutê dên, mekutê goşt, textê nên, qopê def erebî çêdikirin, tiştê wergo çêdikirin. Li bajarê Kobanî çend pêşe hebûn ku ji hêla zarokan ve ji bav û kalan hatine veguhestin û hîn jî hene û didomin. Û bi gelemperî ev pêşe bi navê malbatan ve têkildar in. Wekî vê pêşeyê di vê bazarê de bi navê du malbatan tê nasîn. Di heman demê de jî hin pêşeyên din jî hebûn ku bi pêşketina teknolojiya re winda bûn, bi taybet jî pêşeyên destan wekî çêkirina kulav û palasan. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanê.